Rojhilata Navîn ji demek gelek hestiyar ve derbas dibe, Rojavayê Kurdistanê jî ji demek gelek hestiyar derbas dibe. Giringiya vê demê hevdîtinên Mezlûm Ebdî, Îlham Ehmed ku li paytext Hewlêrê jî encam dan kervedanên wê, endamên nûnerîtiya Rêveberiya Xweser li Silêmaniyê Kekê Fethullah Husênî mêvanê min e. Silav bo te Kekê Fethullah. Kek Fethullah şevî din çavên Kurdan li paytext Hewlêrê bûn. Li aliyekî hevdîtina Kekê Mezlûm Ebdê li gel Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî, li aliyekî din hevdîtina Wezîrê Derve yê Franseyê li gel rêzdaran Mezlûm Ebdê û Îlham Ehmed. Nirxandina te li ser bigirim Kekê Fethullah. Belê spas. Yanî bi rastî ev liv û tevgerak a Rêveberiya Xweser e ke ême nemaze aneka Sûriye di qonaxeke nuh de ye. Ji ber ewa jî diplomasiyeta Rêveberiya Xweser divê hengavên baş bavêje ke karîbe yekhelwestiya mala Kurdî rêxe duwem ke em karîbin li gel aliyên Kurdistanî jî tefahumên baş bikin. Nemaze ke suqlek siyasî û diplomasî a Herêma Kurdistanê heye. Belê hingaveke baş û dîrokî bû hatina General Mezlûm Ebdê bo Hewlêrê û civîna wî li gel Rêzdar Nêçîrvan Berzanî Serokê Herêma Kurdistanê û li gel Serokê Diplomasiyeta Ferensî bi rastî hingavên baş in. Yanî ji ber ewa jî qonax ser me ferq dike ku em karîbin tertîba mala xwe bikin, em karîbin li gel aliyên Kurdistanî tefahumatê baş bikin. Nemaze eger tefahumatê baş Dibîna Kurdê Rojava du Kurtê Perşêdî di çê bibin bi şeklekî îcabî, ne bi şeklekî ferdê ecindat û şkenandina îradata, wê çaxê em karin mafê miletê xwe jî wekû netewa domem di Sûriya dahatû de biçespînin ke ew miletê me darîba herî mezin hundirê Sûriya da û xesaretê mezin jî di ber Sûriya da ye û heta aneka jî projeyê wan wadih e, ecindatê wan wadih e û destê wan jî vekirî bo aştiyê, bo hêminiyê li nav hemiyan. Nav hemî nexşeya Sûriye. Ji ber ewa jî hingaveke baş bû ge ew karîbûn li civînên baş li Hewlêrê bikin û karîbin vegerin Rojava jî û amadekariyê xwe bikin ge sibdê sibe jî kongira netewî kurdî tê lidarxistin. Em karîbin mala kurdî rêk bixin. Me mala tertîba mala Sûrî gelek gelek me civat û kongir li ser çêkirin. Lê ew katatî em konferanseke kurdî kurdî li nav Qamişlo bikin, li nav Rojavayê Kurdistanê bikin, ne li şûnekî dî. Berê tefahumatê me hebû lê tefahumatê me ji dervî nexşeya Rojava bû. Ez hêvî dikim em karî bin necahetê di vê kongira xwe dibanîn ma bînin û ma ew mala kurdî rêk bixin û armancê kurdan rêk bixin. Nemaze partiyên siyasî hemû ruşd in ke ev kongira hanî necahet bînin û hêzên Kurdistanî jî ruşd in. Di vê kongira hanê necahet bînin ji ber derfeteke baş Kekê Kekê Fethullah nuha Kekê Fethullah dixwazim bizanibim mesela karvedanên hevdîtina duhî civîna duhî ya Kekê Mezlûm her wiha Îlham Ehmed Xan li gel Wezîrê Derve yê Fransayê helwêsta Fransayê di çerçoveya çareseriya pirsa Kurd de li Rojavayê Kurdistanê Sûriye Kargeriya wê çi dibe di asta piştgiriya navdewletî ku Rojavayê Kurdistanê digire de? Fermo Kekê Feto. Yanî bi rastî Ferensa wekû welatekî Ewropî rola gelekî mezin heye di Yekîtiya Ewropa de û daîm serperiştiyê projeyên Ewropî û welatên Yekîtiya Ewropa Ferensa dike û Ferensa daîm jî pêwendiyê wan wekû welat, wekû hemû serkirdeyê wan heta serokên wan ê muteaqib pêwendiyê wan gel Kurda gelekî baş bû û dest pê kir ke pêwendiyê wan ê herî baş destpêka notî de li gel Başûrê Kurdistanê hebû. Ji ber ewa jî ev e îmtîdadeke bo wan pêwendiyan û daîm berê ême ji bîra me neçe ke nêrdirawekî taybetî Ferensî daîm sabit e li Rojavayê Kurdistanê heye. Li gel yekî Amerîkî û li gel yekî Brîtanî yanî rola Ferensa di hundirê Rojavayê Kurdistanê jî xwedî bandor e û hem di nexşeya Sûriyeyê de hatû jî wê xwedan bandor be nemaze ger Sûriye wekû welat berê di bin întîdaba Ferensî de bû û Ferensa rolekî baş di vê mesela hanê dilîze û karîbin jî heta tefahumata di bêna Kurdan de bikin, di navbera Şamê jî dibikin, di navbera Kurdan jî dibikin û di navbera rayedarên Tirkan jî dibikin. Yanî Tirk Tiştê destê xwe hebû kirin, şerê me kirin, projeyê me qebûl nekir lê ew katatî ye ke hemû navçe tê de guhertin divê eqliyeta Tirkî jî bête guhertin. Em yanî bi îcabiyet em li rola Ferensî dinerin wekû welatekî Ewropî xwedanbandor. û wê rola wê jî îcabî bi nemaze gidayîn bi liv û tevgerên xwe yên li gel rayedarên Şamê yan li gel welatê dîke behsa hukmekî teşarukî teedudî dike ke eve daxwaza Kurda ye û daxwaza hemû pêkhateyên Sûriyayê mehal e Sûriya piştî 54 sala ji dîktatoriyake yek reng û yek lewn, em herin dîktatorî û îstibdatiyek taze dîsê jî yek reng be û bête çespandin û emr waqe ferdî ser hemû pêkhateyên Sûriya be. Sûriya bi hacetê hêminiyê ye, ew hêminî jî dergahê wê di riya Qamişlo û Şamê re ye bi navbênkariyeke Ewropî û Emrîkî û bi taybet jî Ferensî û Emerîka. Belê. Kekê Fethullah giringiya Sekna Herêma Kurdistanê, nêzîkahiya Herêma Kurdistanê, piştgiriya Herêma Kurdistanê hem di asta hikûmî de hem di asta siyasî de bi taybet jî ya cenabê Serok Barzanî bo Rojavayê Kurdistanê bo çareseriya pirsa Kurd li Rojavayê Kurdistanê li Şamê giringiya wê tu çawa dixwîne Kerem Kekekê Fethullah? Belê hûn dizanin ya Rojavayê Kurdistanê pêwendiyê wan baş in li gel hemû hêzên Kurdistanî, li gel Partî Demokratî Kurdistan di astekî baş de ye, li gel Yekîtî Niştimanî Kurdistan di astekî baş de ye û li gel dem Partî jî û partiyên siyasî mezin û li gel pkk jî di astekî baş de ye. Rojavayê Kurdistan li xwe dinere ke ew karî bi emqekî wê hev ji dervey nexşeya Rojavayê Kurdistan eve tiştekî şer'î ye û wadih e û me pişta xwe nedayê Kurdê xwe yê Başûrê Kurdistanê ne ê Bakurê Kurdistanê û ne ê Rojhilatê Kurdistanê û dayîm jî nerîna wan û palpiştiya wan bo me gelekî giring e nemaze em di mexatirê mezin de derbas dibin. Heya neka şiklê hukma Sûriya dahatû nehatî qebûlkirin, nehatî wadihkirin, heya îradak nevdewletî nehatî ferdkirin ser hikûmeta Şamê, heya neka ecindatê Tirkiya zanin û ecindatê Tirkiya jî tê wateya hanê taqeteniya destkeftê Kurda qebûl nake. Em bi hacetî hemû helwesteke Kurdistanî ne û ev kongreya tê lidarxistin jî bi kul tekîd bi serpirştiya van hizbana ye û bi palpiştiya van hersê hizbana ye ke ew jî rola îcabî a Partî Demokratî Kurdistan û cenabê Serok Berzanî û li gel Yekîtî Niştimanî Kurdistan û cenabê Bafil Talebanî û li gel dem Partî û rayedarên pkk jî û bi taybet jî ke ew nameya aştiyê ak Berêz Ocalan pêşkêş kir ew jî lisxandin bo qezenca miletê me bo Rojavayê Kurdistanê. Em bi hacetî tewefqake Kurdistanî ne, bi hacetî tewefqake Kurdîn di Rojavayê Kurdistanê ji bo em karî wê pkk xwe bihêz bikin, em helwesta xwe yek bixin, em karî bin fişarekê baş bikin ke ême dîfaktoyeke mezin in, waqi'en heyî û palpiştiya me jî umqê me yê Kurdistanî heye, wate xîlafa kurdî kurdî namîne. Ew nakokiyên kurdî kurdî eger neman yanî em digihînin wê derecakê ke mala kurdî tertîb dibe û em ber û pêvajoyeke taze diçin ke em karî bin mafê miletê xwe biçespînin û em karî bin û ew tiştê heyî wek projeyên siyasî em hîfazê ji ser wan bikin nemaze Ke hêzên me yê kurdî ana hemû xwe amade dikin û hemû Her behsa wê min dixwest ez bikim Kekê Fethullah. Kekê Fethullah her min dixwest behsa wê em bikin yanî tu zanî sibana disbe ye ew yanî civîna em bêjin yekrêziya diyaloga kurdî kurdî. Çavê Kurdan, bawer bike Kekê Fethullah, çavê Kurdan li her çar parçeyê Kurdistanê raya giştî ya Kurdî sibana disbedê li ser wê konferansê li Qamişlo bê. Li gor agahdariyê me wekî Kurdistan 24 jî gelek xal ji xwe hatine çareserkirin. Konferans dê şandekê hilbijêrê. Kargeriya vê konferansê ji bo pirsa Kurd, mafê Kurd li Sûriye Çi dibe, tu çawa pêşbînî dikî di wê derbarê de ger nirxandina te bigirim Kekê Fethullah? Yanî bi rastî hûn dizanin nexşeya hizbî di hundirê Rojavayê Kurdistanê nexşeyeke belavkirî ye. Her hizbek yan her grûbek dawayî mafekî dike û lê wextê netewa me hemû dawa yek tiştî bike, hemû partiyên siyasî dawa yek mafî bike, ew mafê hanê dikare bê guftûgoyê li ser bike. Wextê ge yekrêziya mala kurdî bê çespandin û di vê kongre hanê bê ragiyandin mafê kurdan di hundirê Şamê çi ye? Dawa wan ji hikûmeta katî di Şamê de çi ye? Mafê wan di destûra dahatû de çi ye? Wekû peykeyê, wekû netewa duwa, wekû coxrafya aya dawa çi dikin? Ev mersele hanê hemû hatine guftûgokirin rast e. Du miswedda, du reşpelek hatine amadekirin hemû tewaf bûne bûye yek reşpelek. Di qenaetê min de kongre jî ji ber ku nakokî gelek gelek kêm in û tewaf bûne, di qenaetê min de sê çar saet heya pênc saet a wê kongir dirêj bike jê pê dikarî bin. Mafê miletê me bête ragiyandin û ser vî esasî jî şandeyeke bê dirustkirin ew şandeyê han temsîla netewa Kurd bike, gikarî bi li Şamê mafê Kurda biçespîne û guftûgoyê û gengeşê li gel rayedarên Şamê ser wî esasî bike. Li ber ewa jî pêwîstiya me bi umqekî Kurdistanî hebû. Ge em karîbin vê mesela hinê ne taqa tenya Kurdê Rojava xwedanbiryar bin, bela xwedanbiryar bin, belam bereqa rolê hevalê me û birayê me û zarokê apê me li perçê dî Kurdistanê jî tê de hebe. Li ber ewa jî kongre tê lidarxistin bi hazirbûna şandeyeke bala ji Partî Demokratî Kurdistan, şandeyeke bala ji Yekîtî Niştimanî Kurdistan, şandeke bala ji Dem Partî û her werwa bi serperiştiya General Mezlûm Ebdî li ber ewa tewafuqa hanê heget hat çêkirin. Di qenaatê min de Kurdê Rojava wê karîbin peykeyê xwe bihêz bikin, helwesta xwe wadih bikin û miletê me jî dilniya bikin. Miletê me heya aneka bi ser meselê sisê hizbî gelek cara bîr dikin. Ji ber ewa eger ev kongira hanê necahetek û ez qena bawerî bi wê baweriyê dim piştî ev tewafuqat û liv tevgerên siyasî û diplomasî di bêna hêzên Kurdî û Kurdistanî de çêbû, ez bawer im ew ê tewafuqeke baş hebû, necaheteke baş bîne û ser astê siyasî navxweyî Sûriya jî wê miletê me karîbe û partiyên me yê siyasî jî wê karîbin mafê miletê me misoger bikin di Sûriyayê dahatû de. Kekê Fethullah em dikarin bibêjin ku piştî vê konferansê, piştî vê kongreyê ya yekrêzî û yekhelwestiya Kurdî em dikarin bibêjin ku daxwazên siyasî, daxwazên çareseriya rastiya Kurd, maf û mafên Kurd li Sûriye, li Rojavayê Kurdistanê dê di wê derbarê de Kurd yek helwest bin, yek rêz bin û daxwazên wan jî dê çerçoveyeke yekrêziyê werbigirin, şandî jî yekrêz dibe. Mijarên serekî gelo ev in Kekê Fethullah? Mijar, Kongre her wê çi bibe yekrêziya mala kurdî tê de ragiyandin. Belam mafê netewa me ême welatekî nenavendî. Eve tiştekî wadih e Sûriye navendiyeke teng qebûl nake û netewa kurd qet'an qebûl nake û projeyê kurdî siyasî û leşkerî û civakî û diplomasî û siyasî wadih in û xuya ne. Belam ev partiyên siyasî wextê li hevdû rû nikarîbin vê Vê ragiyandina hanê bikin, hemû li hevdû rû li ser yek mêzê û bi tewafiqeke Kurdistanî, ev e li lay me gelekî giring e. Hemû Kurd rişt din li ser mesela lamerkeziyetê. Ne welatekî nenavendî bi şêweyekî ke maf û îstihqaqê netewa me tê de bête parastin. Ev e îstihqaqeke me yê netewî ye. Rast e projeyek me yê siyasî came heye bi navê Rêveberiya Xweser, ew e şandeke cuda kare teamulê û gengeşiyê li gel Şamê bike. Belam ême aneka mafê me netewa me ye wekû netewa duwem em hatine feramoşkirin, re'ya me di kongira Şamê de nehatiye xwastin, gelek mesele di Şamê de hatine çespandin û bûne dîfakto me qebûl nekirî û em tê de ne beşdar in û Kurd di meselakê de ne beşdar bin, qenaetê me de ne babend in bi netaicê wê. Li ber ewa eve wê waqi'ekî baş bo miletê me birexsîne ke ême yek armanca me heye hemû netewa Kurd dawa welatekî nenavendî dike û cografya wî diyar e û karê mafê xwe biçespîne û karî bi di herêmê xwe de serperiştiya karê xwe bikin, em venegerin çarçewa yekem dîsa hinek grûp me hukum bikin û em jî dîsê bibin ne netewa duwem û ne a siyem û ne a çarem û heqê muwatenê ji me tune bina em şirîkê biryara siyasî bin li Şamê, belam di waqi'ê xwe de di cografyayê Rojavayê Kurdistanê em xwedî xaka xwe ne û xwedî asîmanê xwe ne, Xwedî nexşa xwe ne û xwedî mafê xwe yê netewî ne ev e kes nikare Kurda jê dûr bixe û jê feramoş bixe. Belê. Spas bo te Kekê Fethullah Husênî ji Silêmaniyê li gel me bû.